Bismillahirrahmanirrahim. Gelê insana dewlet kavak memura digire, işçiya digire, wana anlaşma ki çê dike, dibe ki ez ê hewqa maaş bidim te, sala hewqa îzin bidim te û tê vî îşî bikî, meriv jî anlaşma xwe bi dewletê re dike û dewlet dibe hewqa sal ku tu grev bikî, prîmê te hewqa çê bibin, ez ê te emeklî bikim. Gava ku ez te emeklî bikim, tu îndî naxebitî, tê li mala xwe bî, tu bixwazî tê bikerî, bi kurda herî tê herî, mala vî kurê tê bibî û meh mehê de ez ê tişkî maaş bidim te, sîgorta te jî aydê min e. Ê memûra jî îca dibê tişkî pere jê me bidin we wesaîre. Îca malûmê wê ye van roja di gundema Tirkiyeyê de jêr dibin EYT. Here were behsa EYT tê kirin. Gelo wê vê yasayê derê, wê derneyê ku derê wê ji kî re lêxe, wê ji kî re lê nexe, wê yaş çiqa be, wê prîm çiqa be, wê kî tike berê falan fîlan. Tabî her kes li xwe düşünce dike gelo nizam ez ê têkim berê nekim berê wela yaşê min heqas e nizam seriya 50 ye binya 50 ye seriya 60 ye binya 60 ye. Îca wa ev yasa derket ê ku lêviyayî bûn çavê tewa ranî be û li ser xêrê be bi aqûbet be bi emrekî xweşik ku derbas kin derket wayê. Feqet yasaka dijî heye. Emeklilik yasasîka dijî heye gelo haya mecbûrî jî heye tune ye. Ew jî emeklilik yasasiya Rebê Alemê ye ku Rebê Alemê bi me re anlaşmakî kiriye me jî anlaşma wî qebûl kiriye. Rebê Alemê di Quran de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun. Min însana û cina aniye dinyayê ji bo ku ji min re îbadet bikin. Îbadet çi ye? Îbadet limêj e, rojî ye, zekat e, hec e. Ji însana re meriv baş be, ji heywana re baş be, ji aîla xwe re baş be, ji diya xwe re, bavê xwe re, birayê xwe re, xwişkê xwe re, cînarê xwe re vesaîre vesaîre vesaîre. Ji xwe carkî limêj, carkî rojî, carkî zekat ji xwe vana ku nebin nabin vana emrê Rebê alemê ne vana ji xwe gere tamamîle werin ciyanî. Yanî ji xwe pir eyb e ku însanekî bêje wala deynê min ê limêjê heye. Pir eyb e însankî bêje wala min zam çend sala rojê negirte ji xwe viya eyb e yanî. Ê ku ê ku nekiribe van çawa bi çawa here ba Rebê alem yanî. Îca Rebê alemê jî dibê çi? Dewlet dibê ku tu emeklî bibî ez ê sîgorta te bidim te tu bixwazî herî ku derê jiyan bikî tê bikî me me ez ê perde tê hesabê te te herî hesabê xwe da pere derxî. Rebê alemê jî dibê kî Eger ku tu van şertê min bînî cî, ez ê jî mikafata bidim te. Ez ê mikafatê daha mezin bidim te. Mikafatê wî çi ye? Yek ev e. Gava ku emelê me baş be, melayketê ku riha distîne Ezraîl wê rihê me bi xweşkayî bistîne. Her wekî ku em ê têkevin xew, em ê kesî nik le pê nehesin. Mikafatê di diya di qebrê de em ê Zemanekî xweş derbas kin hak em ê binêrin way qiyamet hatiye û em çûne mahşerê em ê pê nehesin. Mikafatê sisiya ê çara ê pênca jî ev in ku wê hesabê me xweş derbas be, wê Rebî alemê me têxe cennetê, bi cenneta xwe şa bike, bi ruhiyeta xwe şa bike û îndî piştî wî jî îbadet tune ji Rebî alemê re. Rebî alemê dibe îndî rûnên û îndî mikafata xwe binêrin. Îca ji bûna Xwedê, ji bûna ayetê em heqa hesab û kîtab dikin va serê salkiyê wê derê derneyê ku derê ez ê çiqa pere bidim, ez ê çiqa pirîm razînim, zan min çawa bikim, boşanma xwe ya eskeriyê ez ê çêkim vesaîre. Ê pekî va emeklilik ya siyasiya Rebbê alemê jî hat. Va êk emrê me derbas biye ya xwe derbas nebiye. Ne beylekê me çiqa emir bikin. Belkî îro em bimirin, gelo me hesabê xwe û emeklilik ya siyasiya Rebbê alemê kiriye nekiriye yanî. Îca bawer ke bawer ke mukafata Rebê alemê ji xwe qiyasa wî bi mukafata vê emeklilik ya siyasiya dinyayê nayê kirinê. Îcak em aqilî bin, em ji vê EYT'yê ku an em serê xeber didin, em derskî derxin, em ji bo EYT axretê hesab kitabê xwe çêkin. Ji îro de em rake qelemê û defterê ka binê çiqa li mêcê me kêm in, çiqa roja me kêm e, em dest pê kin heta kur me bir. Û deynê kîl me em deynê wan bidin wan. Ji îro pê de em viran nekin. Ji îro pê de me sozkê de em bînin cî û tobekî ji dil em bikin, înşallah em ê EYT yasasiya xwe ya axretê jî kar bikin. Ku gava ku em kar bikin ji wî mestir ti tiştek tune ye îndî. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.